Li piraniya taxên parêzgeha Duhokê navek heye û ev nave ta niha li ser ziman ye. Lê hind ji van taxan bi navê kesanekî hatîne niyasîn ji bilî ku navê resmî hey. Vêre taxê serhildane. Lê ev taxe bi navê Kurdê pitir yê berniyas e. Li dîv gotina welatiyên vî taxî kesek nîne li Duhokê guh li vî navî nebîtin û ev çende jî ji encamê wê çendê ye ku êkem jin bû li vî taxî bazarek danayî. Ew bi xwe berî hingê çi dikan vê nebûn bi navê jinka bes piştî hingê kurdê vekî bi navê jinkê û tiştê wê erzan bû harîkariya alemê dikir û wê minasib bû bi cem meşhûr bû bi navê kurdê heta vê gavê jî berdewam e elhemdulîllah. Teqrîben 12 13 salek ye. Ewil kurdê dikan market vekir vê dirike tiştê biçîka toqa matoqa cilkên nisayî difirotin hîrda mîrda difirotin e. Alem tota vê dirike kurdê ber çi meşhûr bû navê wê kurdê. Hinde cilike bû jinika şerm dikir pirsiyonê digel zelamî bikin melabisê daxilî bûn. Kurdê muamela jinka dikir zelamê muamela zelama dikir û dikana wê pêş keft û elhemdullah û ser keft û welê hate xwedê destê wan berfireh kir û nûke dikana vekirî ev menteqe xir menteqa kurdê hesaba bi dikana kurdê marketa wê. Ew kesa ku bi navê wê ev taxe hatî navkirin zora dilxweş e û dibêjît pêştir em li Mîsil bûyn û min karê firotina kelûpela encam dida. Belê niha û piştî li sala 2003 hatîn Duhokê. Min hizir kir vî bazarî di mal de bidanim û piştî xelkî qesta me kirî me bazarê xwe berfireh kir û sipas bo Xwedê ku niha zora berniyasa û amaje da bi wê çendê zora harîkar e di gel xelkî de. Cê me nebû heman mal firotin cilik û tij bûn tiştê erzan bû alem qest kirê pişîngî bû xebsay gelek re bi xwe dikanek vekir cê me nebû. Eve 10 sal tê heye 12 salek wisa tê heye. Belê birayê min şehîd bû li Mîsil û em hatîne vêre û pişîngî hema bi xwe ewilî mal difirotin pişîngî bû xebsa înan bi xwe dikanek vekirin. Belê. Li Mîsil zelamê min hem mala me li Mîsil bû dibirine Sêmêlê wî jî me'mîl gelek hebûn û tiştê me yê erzan bû alem xir qest kirinê eh belê. Dihête zanî bo mawê 10 salan e Kurdê li vî taxî dijît û karê kirîn û firotina kelûpelan diket. Li dîv gotina cîran û kesûkarên Kurdê zora cîran xweş e û di bazarî de eger bizanî sotmend nîne pêxemet hejaran kelûpelan bi bihayekê erzan difiroşît. Ji Duhokê bo Badînan Sat, Hatî Samî.